Guhdarên hêja û delal. Dîroka me ya çara ew jî li ser bûk û zabetî. Ew jî kevn û dêrîn e, niha nema tê peydakirin û nayê dîtin. Ew jî keç û jin li ser birayê xwe wextê wî dikin zave dibêjin. Bi sernavê ew kî ji odayê derket. Ev dîroka han ser zavê tê gotin dema ku zavê hazir dikin û ew dişûştin ji bo bûkê li rex wî deynin. Tê de çêra bedlê wî dikin û ûtîkirina wî û bêhna wî bi gul û rîhan, sosin û nêrgizan nimandine. Û kêfa wan gelekî tê ji ber ku ew bûk bi dilê zavê ye. Dibêjin ku aqûbeta wê pir li te be. Ji ber te ew xelas kiriye û te nas kiriye. Wey ser xêrê be Rebbî. Mîna tê zanînê ev dîrok li ser zimanê keç û jinan tê gotin yan dihat gotin. Yê xizm û kinêzên zave bin. Ducar ducar li hevdu vedigerînin. Dîrok ev e û gêra wê herêma Amûdê ye di nava eşîra Gabaran û Deqodan û Mila û Mêrsînya de tê gotin yan dihat gotin. Em ê niha ka li gor rawa hewê ya resen ji we re bibêjin û hemî daxînin. Ew kî jî odayê derket welle ya bo min nas kir Ew kî jî odayê derket bille ya bo min nas kir Îcar navê birê xwe dibêjin kî bi bera ew bi em ê bêjin Reşo vir bi Reşo jî odayê derket bille ya bo min nas kir Reşo jî odayê derket bille ya bo min nas kir Bedlê xwe pêçabû keko rîha lê qiyas kir Bedlê xwe pêçabû keko rîha lê qiyas kir. Aqûbet lê te be keko şeva meşter nas kir. Aqûbet lê te be keko şeva meşter nas kir. Ew kî ji odakê derket bi derketî jorî. Ew kî ji odakê derket bê derketî jorî. Reşo ji odakê derket wê derketî jorî. Reşo ji odayê derket wê derketî jorî. Bedlê xwe pêçabû keko rîhan daye dûrî. Bedlê xwe pêçabû keko rîhan daye dûrî. Aqûbet lê te bê keko şeval cem porsorî. Aqûbet lê te bê keko şeval cem porsorî. Ew kî ji odayê derket derketî ser xanî. Ew kî ji odayê derket derketî ser xanî. Reşo ji odayê derket derketî ser xanî. Bedlê xwe pêçabû keko rîha li dor danî. Bedlê xwe pêçabû keko rîha li dor danî. Aqûbet lê te bê keko şeva me pêk anî. Aqûbet lê te bê birako şeva me pêk anî.